Di şeva 28 Gulanê de Kiev bû armanca êrişeke esmanî ya bê hempa ji aliyê Rûsyayê ve. Êriş di roja Kievê de hat kirin ku her sal roja yekşema dawî ya meha Gulanê têt pîrozkirin. Ji bo destnîşankirina damezrandina bajarê ya 1541 sal berê. Bi giştî di vê rojê de pêşangehên kolanan, konserên zindî, pêşangehên muzeyên taybetî û bûyerên werzişê tên lidarxistin. Artêşa Ukraynayê bi sîstemên parastina esmanî yên pêşketî yên ku ji aliyê Rojavayê ve hatine dabînkirin, bi awayekî serketî herî kêm 40 dronên ku ji aliyê Rûsya ve hatine havêtin êxistin xwarê. Lê tevî êrişa esmanî jî Ukraynî morala xwe diparêzin. Bi berxwedan û bi biryar li hember êrişa Rûsyayê dirawestin. For me, it's like a Ji bo min ew mîna tiştekî asayiyê jiyana me ye. Wisa ye. Sibê ew ê dronan bişînin. Doh wan dron şandin û îro jî ew dişînin. Ew jiyana me ye. Actually, today in the morning after the Bi rastî îro serê sibê piştî vê şeva bêxew, şevek din ya bêxew, ez difikrim ku zehmetiyên me li hember wan xortên ku di êniya şer de me diparêzin ne tiştek e. Ji ber vê yekê ez difikrim ku mafê me tune ku em bigrîn yan jî dev jê berdin. You know, I'm celebrating life. Hûn dizanin ez jiyanê û rojbûna Kievê jî pîroz dikim. Ji ber ku îro şevekî nexweş bû. Divêt em guh nedin vê xwe hêlavêjin û aram bin. Raporta Miroslava Gangaz, Cetuzel, Dengê Amerîka.